çawa derbas dibe? Walla 2025 em bêjin çawa yanî xweşî û nexweşiyê xwe hebû. Yanî baş e jiyan wisa ye yanî yanî çend zêdetir biçî renge mirov bêjî xweziya sala pêşiyê. Ji bo yê mezin bi emir diçe, ji bo yê zarok be jî jiyan yanî li goreyî wextî zehmet dibe. Yanî nexweşiyê wê ev in ema xweşiyê wê jî niha her tişt xweş bûye û yanî jiyan rehet bûye her tişt ku em bêjin asan bûye yanî zehf zêde asan bûye xweşiyê wê jî ew in. Wellahî baş e elhemdullah. Min zarokek hebû berî hingî mezin bûye li gel min 2025 ê ji min fam dike ez pir keyfxweş im pê. Wek din jî wela baş e bes her sal ez pê derê dixim ku gerimtir dibe dinya. Ji bo wê meselen 2025 zor zêde ferq bû ji 2024 û 23 ji bo germê û ew tişt wek din elhemdullah baş e dibûre. Hiç baş derbas nebû. Çima ne baş derbas? Nebû. Ma durumu hûn dibîn çawa ye. Tenduristiya me madî manevî her türlü hiç em baş nin. Mesela bütün gencê me hemî boş in, hemî kuçadan in, hemî bê îş û bê kar in. Ama ka tiştê zî tune ye. He wala. 2025 çawa derbas dibe? 2025 berbat. Çima? Çima ji bona me ji bona gelê me tiştekî tune yî. Wextekî tune bû zaten em jî nerazî ne yanî. Ji bona ji bona gelê me eger tiştek hebûna keyfa me vê çaxê tê. Eger wextekî zaten ji xwe ji bona me ana tiştekî tune yî. Ne ziman serbest bûye ne wisa. Ne yaşam koşulları em bêjin yanî düzelmiş bûye. Ji me re lazim e zimanê me. Çawa mektebê de mesela mektebê li İngilîzî zorakî ye ya. Dibêjin mesela işte Erebî û İngilîzî yanî eger zorakî ye se bira Kurdî jî zorakî be. Yanî seçmelî ders jî seçmelî ders mesela dibêjin. Ne wisa. İşte ew ji bona me ew 25 xweş derbas nebûne. Yanî bi vê pêvajoyên bawer dikin ku ev bendewariyên we werin cî? Walla baweriya me vî vî dünyayê de tuca xelqê re tune yanî hiç. Dünyayê de eger tiştekî xam çêbe belkî ama vî koşulê de yanî vî ortamê de ez bawer ninim ki yanî kelimek hene dibêje dijminî bav û kala nabe dostê lawa. Yanî ez bawer kesî nayme yanî mesela ku heqê me bidin me. Yani dîsa inşallah tiştekî baş çêbe me feqet ez baweriya min tune ye. Çünkü bû 5000 sal 5000 sal derbas bûye tiştekî awa ji bona gelê me ji bona yanî xelqê me ji bona Kurda tiştekî çê nebûye. Teva dewleta her tişt kaş yani kaşkirina aliyê xwe ne wisa. Ha, kendine çekmişler. Kurmanciya min zayıf e qusir nenêrin. Son olarak ez dibêjim eger vicdan û merhametê vî dewleta hene se heta Amerîka heta tevî Ewropa çiqa Ereb ülkesî hene se bira ew jî însan in em jî însan in ne wisa. Bira heqê me bidin me eger zimanê wan heye se zimanê me jî bidin me. Ne wisa. Eger welatê we dört dörtlük e eger ekonomî we düzgün e se eger başê tê de hene se her kes ji bona gelê xwe xelqê xwe dişixule se qey çima em ya çima em îsîrê vî dünyayê bin yani mesela zaten bav û kalê me ji tehmekî ji canê xwe re nedît. Ji axa xwe de bû îsîr. Ji welatê xwe de bû îsîr. Ana em jî îsîr in. Em îsîr in yanî. Çünkü zimanê me tune ye. Her tişt qedexe ye. Cilê me qedexe ye. Zimanê me qedexe ye. Ana mesela cilê Kurdî li xwe kim belkî 10,000 insan ama ewa min mêze dike. Dibêje ev ewa ha. Kesîn ew dibêje. Ya İşte yani wexta ki tiştek ji me re tune ye sed bira dünya işte zêr be, hemû zêr be. Ziman qedexe, cil qedexe, dîn qedexe, îman qedexe, welat qedexe, av qedexe, yazı qedexe. Qedexe qedexe. Yani vî qedexe heta 5000 salekî vî qedexe ser Kurda de derbas dibe. Devam dike zanî. Fakat inşallah kî di xayinetê nav Kurda de ji gelê Kurd re bike em wî teslîmê Xwedî dikin. Xwedê heqê wî derkeve. Ez bêjim çi birêm? Wela ne baş e. Ji her alî de ne baş e. Ka ji kê rê baş e? Bihatî heye, go bariş heye, ka bariş jî tiştekî çênekirine, hîn ne belî ye çî bîye çî nebîye. Bendewariyên we anîn cî? Neyse aqa bes. Gezer li li benda min e. 2025 xweş derbas dibe. Ev uyum süreci inşallah daha wê xweş bibe ji. Bajarê me Diyarbekir bajarkê xweş e. Hinkî huzursuzî sıkıntî hebû. Îja înşallah bi vê barış süreci ya yani Kurd û Türk em giş birê hev in. İnşallah wê xweş bi û wê daha xweş bi çê bibe. Pir teşekkür dikim, spas dikim. Yani ne xweş derbas dibe. Yani ticari olarak, ekonomi olarak ne xweş derbas dibe. E tabi Erda Orta Doğu'ya mezedeki ji xwe Filistin moralê me tev xira kiriye. Li wê derê herbe ye ji xwe tu zanî. Ya Türkiye tu bipirsî Türkiye ji xwe malum yani ê ser serê me ji xwe nikarin dewletê yönetmiş kin. Hikûmeta wan tev dizin ji xwe. Îcab nake em avana tev zanin. Yani ez esnaf olarak li çarşıyê dikana min heye giyim üzerî em bê sifteh dikan kapattık. Dikanê kapattık. Sal bi sal em şunda derin. Sal bi sal em şunda derin. Yani em 2024 em aramış dikin. Em ana tê ber çavê me ew 2024 daha baş bû. 23 daha baş bû. Yani zamanê zamanê ku korona hebû wê çavê daha baş bû. Wele ke rind derbas nabe, nexweş e. Ê ka milet di siqintiya de ye. Ka miletê çer bike. Siqintiyên çawa? Hema tu çi siqintî bî miletê de ne. Derbas nabe. Pir pîs e. Çima? Xweş narê. Ay aşkım zor yani. Ey ben alışmışım Kırmancı konuşamıyorum. Pir pîs derbas dibe. Hiç xweş narê. Kötü. Xweş derbas nabe wele. Pere tune. Pere tune be tişt xweş nebe. Kêfa me re nayê ya. Rast nine. Pere tune û pir germ e. Havîna wî pir germ bû. Zivistana wî pir sar nibû. Ez sarê hez dikim. Yani tiştê dinê baş e. Normal. Nizanim yanî şaş bûm yanî em ji qala yanî çi bikin em qala germayî bikin qala sawaş bikin qala bariş bikin ana tun, qala tunebûnî em bikin yani te wer piskî te ew kir çi qaz yanî ro bi ro diaxira diçe yanî başî na tune yanî başî nabînim. Xweş derbas nabe. Çima? Vallahi qet xweş derbas nabe. Çima nexweş derbas dibe? Yani çima nexweş derbas dibe? Ekonomi krizi ondan sonra yani çoğu pır sıkıcı ye. İdare. Yani yani baş aslında ama hem bir şey olun hem kar bıkın hem garide bıkın baş ama yani naş olun hem tişkin mişkin akın başını. Hava. Hêla aboriyê de ne baş e. Hêla ekonomi. He, ekonomi başını da zaten. Ekonomi zaten başını. Hele siyasi başına benim. Zaten hem destek nadın. Hem ez nakın. Ez İzmir'e hatım vura. İzmir'e jî gelek ez nakı. Toplum jî Amedê jî zaten ez nakı. Öyle. Ji kê hez nakin? Erdoğan'a ez nakı. Rast beyim yani. Erdoğan'a ez nakı. Em İzmir'e sokak röportajı em çedikin. Ya jî em dedi dibên yani ez Erdoğan'a ez nakim. Her tişte kê dibin ez nakim. 2025 felaket derbas be, çawan derbas be. Felaket xweş e yan felaket xerab e? Felaket xirab e, felaket zor e, işê me zor e yani. Yani vê sîste he? Çima xirab e? Yani vê sîstema hanê. Yani vê babûnê, vê ew ê, vê teşxelê. Ondan sonra tişkî din de ji me re goya aşîtî li hevatin çêkirine me dixapînin, Kurdan dixapînin. Hûn didin, hûn ê bidin kanalê. Kîjan kanalê? He? E, e baş e. Yani duruma me ne xweş e. Tamamê Türkiye'de hem e, Kurdan daha xweş e. Yani Kurdan ra düşman düşmanatî dikin. Kurdan tinebûn hesap dikin. E, ku wan ser piyan se dibê coğrafya de Kurdin yani. Biral tarixa xwe mezekin, dîroka xwe ya dawa edetine ez ê bêjim. Yani bira dîroka xwe Erdoğan û çewrewê tamamê ev ê ku Türkiye'de. Dîroka xwe mezekî, dîroka me mezekî, a Kurdan mezekî. Em dey hezar, 15,000 sal em dijî xwe de ne, em Kurd in, vî welatê xwe ne. Ser vê aştiyê çi difikirî? Bendewariyên we hanîne cî? Ez bim xapandine yani. Yani 40 salê di vî welatê de. Xûn hat rêtin. Em naxwazin vê xûnê çima hat rêtinê. Heta 40 sal berê çima we çarêk nedî ana çima hûn dibînin. Sebebî çi ye? Diviya de tişkî bi dizî heye em nizanin. Yanî xapandinek car de ye. Yanî yekê mîne Bexçelî û Erdogan dijminatiya Kurdan dikin. Anê zin rabûne dibê em lavatin çêkin. Lavatina çi çê dikin? Rojavayê re ji xwe qebûl nakin. Ana dixwazin xwe hazir dikin ku bav li ser Rojavayê. Yanî eskerî operasyon dibêjin ya. Bira xwe nexapînin. Kurd hindî cî girtine yanî. Kurd hindî zû bi zû rehetî teslîmê tu kesê nabin. Çimkî Rojava eleqa wan û bira bi hev tune. Tu fam dikî? Ew ji xwe re li wan mucadela xwe daye, ew Kurdê wê derê ne. Ji xwe re ew ê da bi Amerîka, tabî Amerîka dibê îşit ê ku îşit wan xilas kiriye Kurd in. Yanî ê ku Orta Doğu jî îşit ê xilas kir ki hêna tam xilas nebe. Evana Kurd in. Bi tevl û biyaz zî hêna zî hebûna vî xelkê qebûl nakin. Yanî li wê derê federasyon çêbûye, otonomî çêbûye ji te re çi? Li wê derê em herê ser û binê xetê em dibêjin, li wê derê bi hezaran însanan eqrebayê me hene. A yekî min ew a çi ye? Ahmed Şare çi ye? Heta ana serî dibiriyan yani. Ser navê zemê de Kurd û însanê din hemû şer jê dike ku fikra wan de nebûn. Anî ziyanînê kirine Cumhurbaşkanî îca hebûna Kurdan ew jî qebûl naka. Kî naka vana zor didin. Yani Türkiye Erdoğan e ku yani sistema hikûmetê viya hûn çima qebûl nakin? Derdê we çi ye? Yanî ewilî da pir germ derbas dibe. Lê wekî dinê jî nizanim zor e, her tişt zor e. Meriv nikare bi tiştekî, nagihîjin tiştekî ji ber zarok tişta dixwazin ez çawa bêjim tişt pir bahane, pir zehmet e. Di hepsê biyê min henin lê belê em nikarin bigihîjin wan bîle. Yek heft salî yek pênc salî ye ew bîle ji me re zehmet tê. Durum hinkî baş e lê belê ê hinkî daha pir ne baş in duruma wan. Em düşünmişe wan dibin ew çawa dikin. Pir zehmet e yanî. Xweş derbas nabe. Nabe ekonomî kötü ye. Başka her tişt karışık. Tişkî baş tune yani tişkî awa tipê şa bibi tune yani. Xwedê wellahî nexweş e. Wellahî nexweş e ma Erdogan sax bê. Hema ev tişt biha dibin û zaten em jî seporcî ne hatine Diyarbekirê şerdera me belediya Diyarbekirê sax bi yardımcî me jî dibê silav ji vir Şirnex re haydi oxir bê ji we re. Ne baş. Hem ekonomik olarak hem yani ser siyaseta Türkiye, ser ekonomiya Türkiye em em jê ne memnûnî yani. Yani tişkî mere bê baş tunî yani. Hiç rınd nêvêreno. Çima? Ya tura halê ma sen û ma çi hal de. Ma emeklî mi, maaşa ma idara nêkena, ma maf bîme. Gittikçe may batmış benim. Yani ülke olarak may batmış benim ma. Heme can. 2025 çawa derbas dibe apo? Valla nexweş derbas e. Ji me re nexweş e. Eskerî ücret re nexweş e. Spas.